Li bajarê Hewlêrê alîgirên PDKS'ê xwepêşandanê ji bo piştgiriya Kobanê li berdem Baregeha Neteweyên Yekbûyî li dar xistin. Çalakiyê de xwepêşanderan û wêneyên şehîdên Kobanê yên sivîl ji zarok û jinan bilind kirin. Daxwaza yekbûna rêza Kurdî kirin. Herwiha beşê ji penaberên Kobanê yên ku beşdarî xwepêşandanê bûn, daxwaz kirin ku pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê derbasî Kobanê bin û beravaniyê ji xelkê sivîl yê Kobanê bikin. Bi navî xwe, bi navî hemû birader hevalê me yên Pêşmergeyê Rojava em bengewazî dikin li Seroketiya Kurdistan, Seroketiya Herêmê Kurdistanê da yekemîn damana wehîd ji parastina gelê Kurd re banga me li wî ji bo derfet bidê me em derbas bin welatê xwe. Meşrû'ê diwelî em bûne dehayê meşariyê ehzabê hanek ku tiştek ji me re nakerin. Bes e êdî em ban dikin. Bes e êdî parçebûn, bes e êdî em ban dikin, em ban dikin, em dibêjin bes e êdî em divê em bi yek bin. Wê daimen herdem wê bimînê navnîşana berxwedanê, navnîşana yekbûna Kurd û Kurdistan, ne bes Rojavayê Kurdistan, wê Kobanî bi xwînê şehîdê xwe, bi xwînê Pêşmerge, bi xwînê YPG, bi xwînê hemû kesê berxwedanê dikin. Tiştek ji destê me dernakeve ji bîtirê girî û em li ber televîzyonê sibê heta êvarê rûniştine em ka çi dibin kî mir û kî nemir rokê birê me rokê bavê me rokê xwişkê me gîha yek bi yekî dane yani em ke heta kengê vê êşê xwe bes niha tiştê gerek me pêwîst tenê ku pêşmergê me dakevin. Bêle kir ku partiyeke tenê hîro ew kefaleta vî miletî radike ye û li ser erdê nikan bi van mileta biparêzta. Dibe hîro gelê me yê Kurd bi partiyê xwe gişkî û kesê xwe din xîtaba xwe ya siyasî û nihêrandina xwe biyekin ku kanibin gelê xwe bi.